Bi rastî ji bo kanala Orient bêtir pêşkeve di nerîna min de ew bêtir îtîmadê li ser cihêderên rast û durust li ser erdê bike ji bo karê wê bêtir bi meheniyet be. Yanî wexta karê xwe bike ne bi şiklekî wilo eşwaî bi rengekî eşwaî nû kî be nûça ji wan bibe û ser vî esasî îtîmad bike. Bi rastî ev nerîna min di pêşketina karê wê de ye. Em karin bêjin ji bo kanala Orient yanî pêdiviyê wê wek hemû pêdiviyên kanalê û ragihandina kurdî meselen. Ne bes tenê hiyadiye, bi rastî ew hiyadiyet li bawê peyda dibe, bes tiştine henî jê ku karibe xwe pêş xîne wek îtîmadê li ser kesên pispor bike ji aliyê ragihandinê de. Neşratê erebî bi rastî pişkî mubalaxe tê de heye lê a kurdî pirrê wê heyadî ye yanî em serkeftinê ji wan dixwazin. Em serkeftinê jê dixwazin. Em lê temaşe dikin û em wela xweş e û înşallah bi ser kevin û em hêvî ji wan dikin bi ser kevin. Xwedê ez danaynim ser. Ez danaynim ser qenata Orient mubalaxe li cem heye û ez danaynim ser. Yanî ez danaynim ser ez bê mubalaxe li cem heye xelk dibêjin. Hew xelk dibêjin yana ê min bi xwe ez danaynim ser wela. Em pîroz dikin û serkeftinê jê re dixwazin û ev îsal 5 salê wê xebatê dikin û karê xweş e û baş e û rojê saetekê exbarê kurmancî dibêje û spasiya wan dikin û gelekî spas. Em vê qenatê tabiînin û em neşra kurdî tabiînin û em serkeftinê ji vê qenatê re dixwazin. Kanala serkeftî, bi rastî ev kanala hinkê rola xwe di şoreşa Sûrî dilîst, bû kanalek niştîmanî û tiştê herî balkêş tê de ku kanalek erebî Sûrî bultenek daye me Kurda, bultenek bi Kurdî bêalî serkeftî, bi rastî ev tişkî gelekî baş e, em gelkî gelek kêfxweşiya xwe tînin ziman bi rastî.